Bêguman wextê ku yek bipirse bêje navenda bajarê Amedê ku wisa bajareke gewreyê mezin e, navenda wî ku derê ye? Ez ê bêjim Qada Şêx Seîd e ku van salên dawî navê vê qadê ji aliyê Şaredariya Bajarê Mezin ve wek Qada Şêx Seîd hat diyarkirin. Ev der Qada Şêx Seîd e ku li derê çiyê ya bajarê Amedê ye. Çar dergehên wê yên sereke. Ji van yek dergeh jî dergeha Daxqapî yanî dergeha derê çiyê ye. Lê em dibînin ku dergeheke naxuyê. Ji ber çi naxuyê? Ji ber ku ji aliyê waliyekî de Sûrê û Bircê Diyarbekir bi hinceta ku germ e û hewa nastîne bajêr hate xerakirin. Ji vê bircê heta vê bircê yanî teqrîben 100 metre bircên sûrên bajarê Amedê hatine xerakirin lê vê taliyê gihêştine. Şêx Seîd Efendî wek ku li ser Pir Ebdurehman Paşa min ji we re qise kir. Di 14 Nîsana 1925 de piştî ku hatine girtin ji Amedê re hatine veguhêstin û di 29 Hezîrana sala 1925 de Şêx Seîd Efendî û 47 hevalên wî li vê derê hatine bidarvekirin. Yanî ev der hem navenda bajarê Amedê ye û her wisa şahidî û çavdêrî ji wê bûyera dilsoj re kiriye em dikarin bêjin li qada Şêx Seîd Efendî li bajarê Amedê ne. Ez benî ev der taxa Lalebek û Elî Paşa ye ji xwe qelbê, ji xwe dilê bajarê Amedê jî ev der e bi rastî. Ev qonax jî qonaxa jî qesra Cemîl Paşa ye ku di salên 1880 ya de hatiye çêkirin, ji sê beşan hatiye dabeşkirin. Di vê sê beşê de beşekî yê muştemîlatê ye, yekî yê îdarî ye yanî ku îdareya bajarê Amedê bi destê wan dihata kirin û her wisa ev der jî cihê malbata Cemîl Paşa ku malbatekî mezin ê kifş e ku li bajarê Amedê her kes wan dinase lê belê çi di derheqê mala Cemîl Paşa de, çi di derheqê vê qesrê de, çi di derheqê muzeyê de çunkî niha ev der wek muzeyekî, muzeya bajêr li vê derê xizmetê dike û hemû kelûpelin, hemû resmin, sûretin çi di derbareyê bajarê Amedê de heye hemî di vê muzeyê de veşartiye. Ez ê niha bi we xanimekî delal bidime naskirin. Ya çi tiştekî baş yê di folklorî, çi yê di resenî, yê di kulturî ku ji kurdewariyê mêtiye tu pê re eleqedar î. Ji berî berî her tiştî ev qonax mezintirîn qonaxa em dibêjin êdî qonaxê zêdetir qesra Amedê ye. Yanî weke avahîsazî ser 2000 metr metre hatiye metrekareyê hatiye avakirin. Di wextê xwe de dibêjin ev qesra hanekî gava hatiye avakirin ji estetîka wê ya ku ji vî kevirî hevqas hişk û biring ev estetîk bûniya vê qonaxê hatiye deranîn dibêjin şatoyekî Ewropayê bêtir tê de kar hatiye kirin. Yani qesr û qonaxekî wisa ye hem mezin hem jî hemû kevirê wê miro dikare bêje ku nexşandiye. Destkariyekî û destnexşekî gelek gelek gelekî bihêz hatiye kirin yani. Gelekî yani ew hostayê kevirên ku berê ji Amedê xaniyê Amedê pê ava kirine ez bawer im hosta dewra xwe ya hostatiyê ya herî baştirîn hostatirî belkî jî di vê qonaxê de kiribin. Hostayên Ermenî Ermeniya bûne bêtir. Yanî em tam nizanin kî çêkiriye hostayê wê kî bûne lê belê bêguman wê demê de hostayê herî dihatin naskirin dibêjin ku bi eslê xwe Ermenî bûne. Wextê ku em basa mala Cemîl Paşa kin du şexsiyetên gelek ku em basa wan dikir Ekrem û Qedrî Cemîl Paşa ne. Ji ber ku di nav tevgerên Kurd da jî gelek xizmetê wan çêbûne. Ev ew in. Malbata Cemîl Paşayê esilzadeyê bajarê Amedê ne. Mala Cemîl Paşa bi xwe dibêjin ku em binemal ji Cizîra Botan ji eşîra Ezîzan in û ji wê derê hatine li Amedê bi cî bûne. Mala Bedirxaniyan ku dibêjin beşekî Mala Bedirxaniyan dibêjin em pismamê hevû ne. Weke xizma em xizmê hevû ne û beşek ji wan wê eşîrê ye, wê malbatê ne ku hatine li Amedê bi cî bûne. Belê. Cemîl Paşa ku dibêjin yê vê dawî ye navê Ehmed Cemîl Paşa ye ku rêvebiriya Amedê jî demekê kiriye. Jiyana wî jî li vê derê hatiye nivîsandin. Ev e Cemîl Paşa. Belê ew e Ev Cemîl Paşa. Zarokî wî jî nevî wî jî em nas dikir gelek dişibin hev yanî hê jî hê jî belîne wî tovê ne. Di bernameyê xwe yê rabirdû de min behsa çarçiya sûka şewitî ji we re kiribû ku di salên 1915 de hindekî dikanên Ermeniyan li wê derê hatibûne şewitandin û ew sûk bi tevahî şewitî bû. Ji ber wê ji wê sûkê re digotana sûka şewitî yanî çarşiya şewitî heta roja me jî îro jê re dibêjin çarşiya şewitî. Lê hema li binê çarşiya şewitî cihekî din jî heye ew jî çarşiya Eşefçiyan yanî bajarê Amedê xelk wiha dibêje, Çima ji vê bazarê, çima ji vê sûkê re tê gotin Eşefçî? Ji vê sûkê çarşî re çima dibêjin Eşefçî? Birê min ew ez şeş sal e li vir me. Eşefçî zanî hewsel heye hewsel baxçesî. Erê. Berê pîrekê li wê derê diçû dişuxiliya. Pincaran. Axa hebû li wê derê. Axa êvarê xêra xwe dida jê re çi dianîtin. Îca li vira dianîtin awa rêz dibûn difirotin. Pincar yanî maydanoz û nane û. Nane, domates, suî, qitî, ondan sonra batlican, şeftelî, erûk çi das axa. Erê qurban. Dianîtin a li vira rêz dibûn 50 heb pîrek hebû li vira. Belê qurban. Eşefçî bûn. Belê. A navê eşefçî ma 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 îca wana tev mir. Kî bûn ew eşefçî? Tê bîra te yan na? Çawa? Navê wan çi bû? Navê wan? Xaltiya Eyşê, Xaltiya Besê hîna yek tî sax maye. Baciya Wetha, Baciya Sultanê, ez te çi bêjim? Kiryarekî heye keko merheba Remezana te pîroz bimbarek bît înşallah. Tu hatî alvêrê yanî. Rast e. Te te çi standiye? Seqeda te. Seqeda te. Ew ji te re bêjim pincar e. Pincar e. Ev jî keçika te ye. Xwedê xwe ke. Navê wê çi ye? Navê wê Dîcle ye. Dîcle ye. Navê wê gelek xweş e. Min ji mamo pirsî min got navê vê derê çima Eşefçî ye? Gelek cewabekî xweş da min. Tu zanî çima navê vê derê Eşefçî ye? Na nizanim. Hema dibê çarşiya şewitî ye viran. Ez wilo zanim. Na lo mala te çarşiya şewitî li jorê ye te. Berê pîrekê evê nav eşê vê jêrê ê Hewsel Baxçeşî dihatin. Pîrekê Hewsel Baxçesî li vira fêkî mêkî difoştin. Saeta te xweş. Ji wan navê wan e. Navê te çi ye? Navê me Eşref e. Eşref saeta te xweş. Te zanî îja çi ye? Em fêm kir rast. Yanî malên aşêfê bûn yê aşêfkirinê bû wana dihanîna li vê derê difirotane û debara xwe bi vê yekê dikirane. Ji bo wî awê jî ji vê bazarê re digotin çarşiya û ya jî sûka aşefçiyan û heta îro êdî niha xalîçe têne firotan, êdî niha kelûpel têne firotan. Yê niha ez benî çima diravî? İşe te heye? Ma işe te çi ye? Acele. Lê ew emekliyê ku diçine ber bankamatîka tê. Ser ser çavê. Ji ber wê hindê navê vê çarşiyê maye çarşiya Aşefçiya lê belê hemû kelûpelên yê hinekî nirxê wan serê wan erzan li vê derê têne firotan. Xelkê bajarê Amedê jî ji bilî çarşiya sûka şewitî Berê xwe dine vê derê û li vê derê alvêra xwe dikir. Wey merheba mamo tu şaw tu baş înşallah. Navê te xêr. Recep. Çawa ne fiyet çawa ne nav sûka aşefçiyan? Îş tune. Fiyetên aşefçiya çawa ne? Wala aşefçiyan nasa kemiyan genellikle îş tune. Belê. Tu xelkê ku derê? Xelkê Licî me. Licî. Recep dibêjin Licî însanê dikine dicî rast e yan na? Aynen ew e. Bavo zû here, zû here tu ji min re ne lazim. Helbet bajarekî ku hewqasa şaristanî û medeniyet tê de Jiya bin dê sînî sifra wî jî gelek meşhûr be bajarê Amedê bi kezeba xwe bi her cûr cûr û celebê kezeba xwe her wisa bi çend şêraniya xwe jî nav û dengê xwe di cîhanê de belav kiriye ku yek ji van şêraniyan jî ya sereke qedaîf e. Ew qedaîfa ku bi destê bêhtir jî ostayên Bîngolî têne çêkirin yanî ev çand bêhtir yanî min rastî ew jî bêje heqê wan jî teslîm bike. Ew ostayên Bîngolî ku hatine bajarê Amedê li vê derê van şêraniyan çêkirin daxwaz jî ji van qedaîfa re zêde çêdibe. Ez ê bêjim navê te çi ye? Îhtîmalekî mezin navê wî Miheme ye rast e yan na? Navê min Miheme ye, bi xêr hatin. Emrê Xwedê ye wextê ku te li Diyarbekir di çarşiyê de got Mihemed dê dey hebl te binêrin yanî. Ji ber ku her kes li vê derê Mihemed. Mihemed çawa tu baş î? Saxiya canê min çawa min baş e? Silametiya te Mihemed tu xortekî taze yî, delal î, hêja yî bi qasê qedayîfê. Tu şêrîn î yan qedayîfê te? Qedayîfê me şêrîn e. Tu ne şêrîn, tu tehlî yanî. Şêrîn e, qedayîfê me daha şêrîn e. Qedayîfê Diyarbekir baş e. Du celeb ku dibêjin du curê qedayîfa li bajarê Amedê zêde meşhûr in. Yek, qedayîfên fistiq û dido jî bi gûza çêdibe. Pekî ev fistiq û gûz ji ku derê tên? Fistiq ji Entepê tê, gûzî ji xwe li em Entepê dixwazin, ew jî yan sanayiyê wî ye. Baş e yanî erkê me baş e ne xirab e. Daxwaz yanî taleb zêde ji qedayîfê re heye yan na? Qedayîf ji xwe ê ku tev ji Iraqê tine ji memleketê din hatine kes zêde baqlawê mêze nakin ji xwe qedayîfê têne 7 kîlo 8 kîlo 5 kîlo qedayîfê dibin. Lê awha bidime nîşanê we ez benî bêguman binê wê jî serê wê jî Hêja ye. Ev e ê bi gûz e. De îja ê fisteq li ku derê ye Mihemed? Ev jî ev jî ê fisteqan e ku awha we niha li vê derê bûne. A Mihemed devê xelkî av daye. Wellahî îro dê gelekî marê wan were me di xewna me. A lê binêrin ku xelkên bajarê Amedê gelek comerd in, gelek qelender û nandar in. Ti carî ji malzemeyê xwe nadizin. Her lê binêrin nava qedayîfê Mihemed hemî fisteq e û hemî goz e. Di meha Remezanê de jî wekû tê firotin lê ew li aliyekî lê ew kesên turîst û geştyar û gerokên werin bajarê Amedê miheqeq piştê wê kezeba xweş xwarin, cîgera xweş xwarin îlla li tama qedayîfê jî dinihêrin. Lê binêrin qedayîfa bajarê Amedê Bê guman kunefe jî û qedayîf jî wek şêraniyên sereke ne li bajarê Amedê têne firotan. Heger ku hûn hatine bajarê Amedê, heger hûn qedayîf nexwin, heger hûn neyn miheme nebînin, heger hûn derê çiyê nebînin, heger hûn kezeb nexwin, bi rastî we neheqiyekî mezin li xwe kiriye. Birakê we yê Mehdî vê pêşniyarê li cenabê we dike, Mala te ava, kurê te zava, Mihemed can. Gera min li bajarê Amedê berdewam e bi hunermendekî hêjayê bajarê Amedê. Yek heye ku dengek ji dil e. Yek heye ku dengek ji kezebê ye. Yek heye ku wextê ku dibêje ewha aliyekî kezeba te dibe çiz. Ew deng Îbrahîm Candan e. Te diye çiqa xweş wiha li min dinêre. Oy tu çiqa şirîn î. Xêr hatin ser çav. Wey ser çavê min. Ser çavê min. Di rojek wiha de şevekî wiha mubarek de ez li mala te me. Bi rastî jî mala te wek mala her kesî ye ji ber ku mala hunerê ye. Kî ew hat ser rê de derbas bû tê awa rûdinê sohbeta xwe li gel te dike û ji vê dengê te yê xweş stranan guhdarî dike. Îro jî bû nesîbê min. Niha temaşevanên me jî guhdarî dikin. Tu çawa yî? Hal wextê te, wez'ê te, moralê te çawa ye wek hunermendekî Amedê? Elhamdulillah jiyan lê bê şer û bê bevçû be jiyan gelek xweş e. Lê meriv xemgîn dibe. Belê. Ji ber çi? Ji ber ji ber çand û ber pêvajoya welat û derd û der û cîran meriv pê xemgîn dibe. Lê tu jiyana min taybet bipirsî elhamdulillah. To nebîye ne, bi nebîye ji xwe dilîzim. Û saza min e hevalekî dost. Û qewlê hawê te go û Remezanê jî wextê rojiyê ye. Bê guman mêvanê min ê fitariyê bê mêvan tune. Ez ser cadê disekinim, mele ban dide, ez hêviya me dibim ya Rebî hema mêvankî bigrim em bi hev re fitarî vekin. Xweş derbas be elhamdulillah. Xweş derbas be gelek baş e. Xwedê emrekî dirêj bide te. Û metan hemer. Mamosta stranekî Tirkî çêdikî an jî Kurdî çêdikî kîja stran zêdetir tu dibêjî a wala ev çêbû, ev stran çêbû ji kaniya dilê min hat, bi hestê min hona, min bi reng û dengê xwe karî ez vê berhemê derxime holê Kurd, Tirkî ya Kurdî? Bawer bikî kek Mêdî yanî ji mir ziman ne cuda ye. Yanî ziman her zimanekî bi gora niyeta min her însan e. Bi her du zimana jî hêzê giran û balkêş didin. Divê ku te bersivekî wiha cewabekî wiha nedan Xwedê jê razî. Ne? Meriv xweş bijî. Her du zimana jî çi dibe bira be wextê. Te xewnê xwe kurdî dibînî yan tirkî? Wele her du jî dibînî. Her du jî dibînî. Tu çêrê xwe kurdî dikî ya tirkî? Bi her duya. Cana Tu tam bûyî melez ez benî. Tu tam bûyî melez yani. Ew bî ne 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 ji wî. Lê ji xwe çîr ji hunermenda re gelek eyb. Çawa xwe jê razî wala çêr. Tu ne hezroyî. Ez hezroyî. Ma di Amedê de bi qasê hezroya çêrê xweş û estetîk kî Lê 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 wî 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 avê min nexwarî ha. Wî ava hezroyê min nexwarî. Wer ava ava diya Amedê min xwarî. Wellahî yanî çêrên hezroyê wisa orjînal hene çêr û sixêv ku dibin dijî. Bi zêr û zeber. Wellahî wextê ku didin tu dibêjî ya Rabbî ev çi ev çi afirîneriyekî mêjî ye maşallah metaforekî çawa ho afirandiye. Lê îja qisa gotî fîlozofeke Almanî ye li ser ziman vê dibêje dibê heger ku hûn dema tire bûn aciz bûn we bi kîja zimanê çêr kir ew ziman zimanê wê yê dayikê ye. Mamosta hêja ka wî tembûra xwe Bigire bi destê xwe ez ji te daxwaz bikim yê Seyda Cîgerxûn. Ew Gulfiroş. Gulfiroş. Ez ji xewra bûm Gulfiroş ektî. Ez ji xewra bûm gulfiroşektî. Gelek çabûm gul bi dil dirî. Gul bi dil diverî Pir gelek şabû Gul bi dil dirî Gul bi dil dirî Tew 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 li kevoka gulfiroş ka gule xwe nadî min Li kevoka qamhorî por zerê gulî morî Min got ji mirina binalê mixabin tu çi zorî Min got ji mirina binalê mixabin tu çi zorî Min got ji mirina binalê mixabin tu çi zorî Min got ji mirina binalê mixabin tu çi zorî Rengê te nezer bike li tê nebînî roj û sal Xelkê te nezer bike lê tê nebînî roj û sal Xelkê te nezer bike lê tê nebînî.